Merhaba, ben bixêr hatin kanala Pirtûk Hezê. Sernivîsa videoyê da jî hûn dibînin ji bo çardê Sibatê hin pêşniyazê min henin ji bo ku hûn ji hezkiriyên xwe re diyariyan bikin. Hûn jî dizanin ev roj wek roja evîndaran, roja hezkiriyan an roja dildaran tê binavkirin. Ev li vir jî hûn dewlemendiya zengîniya zimanê Kurdî jî dibînin. Bi rastî gelek navan em dikarin ji bo vê rojê bibêjin. Niha belkî hin kes xwe belkî bi hêrs bixin û bibêjin ma çi îşê me bi vê rojê heye, karê me bi vê rojê heye. Ev roj ne di ola me da, ne di çand û kultûra me da cihê wî tin nedibêjin. Belê li gor xwe belkî mafdarin û hin kesê ku em bêjin sosyalîst, komünîst heval jî bibêjin ma ev xapandina kapitalîstan e, nizam çîna burjuvazî tiştê wisa dike, nizam çi û gelek tiştan bêjin. Ji kerema xwe piçekî bêdeng bibin. Ev roj çardê Sibatê li serenserê cîhanê û li Kurdistanê ji aliyê milyonan kesî ve tê pîrozkirin. Wek rojek pîroz tê dîtin ji bo em bêjin di vê rojê de hezkiriyên hev yan jî dildar, evîndar hin tiştan diyarî hev dikin. An ji vê rojê dixwazin wisa rojeke romantîk bijîn divê hin tiştan ji xwe re dikin û zêdetir ji xwe ev roja bê diyarî divê nabe û teqes hezkiriyên hev ji hev dura diyariyan bikirin. Min jî xwest ji bo vê rojê, ji bo vê rojê çardê Sibatê, roja dildaran yan jî roja hezkiriyan an roja evîndaran çend pêşniyazên xweşik ji we re min xwest ez bikim. Ev pêşniyazê min ez bawerim heger ku hûn ji hezkiriyên xwe re wek diyarî bikirin, ji wan re diyarî bikin, evê pir zêde jê hez bikin. Niha ez ê werim behsa van pêşniyazê xwe bikim, pêşniyazê min çi nin? Hema ewilîn ez dixwazim di vê kupayê da dest pê bikim, hûn dibînin û hin videoyan da ji xwe ve dît. Hema wêneyek li ser heye, wêneyê Memûz Zînê ye. Ne ku Memûzin em bêjin Ehmedê Xanî behsa wî dike ew nîne. Li ser xwe dinivîse Memûz Zîn. Ev ji xwe Memûz Zîn ji bo me wek temsîla em bêjin nîşana evînê ye, evîndariyê ye. Ji ber wê dema ku ev kupa, ev bardaxa qedeha ji xwe ve ji evîndarê xwe re yan ji hezkiriyên xwe re westend wê demê hûn ji xwe gotin wê demê hewce nake ku hûn bibêjin hin tiştê didan serzêde dikin. Bi vê ew ke em bêjin bi vê diyariya xweşik hema hûn dibêjin ji xwe bila evîna me wek ya Memûz Zînê berdistanan da jî dibêje. Em derbasî pêşniyazê dinan bin, pêşniyazê min ê dinan jî defterin lê nûskin. Defterên bi vî awayî em bêjin wêneyên resmên şexsiyetên Kurdistanê, nirxên netewî milletê Kurd hin kes henin li ser van defterana wisa resmê wan, wêneyê wan henin. Wisa carekî ez hemen nîşan bidim, ez ê behsa wan jî bikim. Niha ev kesanin hemen di Qazî Mihemed da dest pê bikin. Ev defteranan serî de jî bêjim defterê wisa ji rêzlênin yani bi van wêneyên xweşik hûn dikarin him van kesayetên Kurdî, Kurdistanî binasin, him jî bidin nasîn ji bo hezkiriyên xwe û ji bo der û dorê xwe. Yê ewilîn Qazî Mihemed ev deftera min lê nûska. Hûn dibînin ji xwe em gelek ev deftera bi kar jîhaniye hemî nivîsandiye jî. Qazî Mihemed hûn zanin serokê Komara Kurdistanê ya da 1946 da hatû damezrandin serok Komarê wê bû. Deftera me duyemîn jî Pîr Seyid Rıza jî hûn zanin serokê serhildana Dêrsimê ji aliyê dewletê dagirker mixabin hat dardekirin lê nayê jî bîrkirin. Deftera me din jî ser nivîskarê me yê hêja yani rehma Xwedê li ser ew jî koça dawî kiriye. Mehmet Uzun ez bawerim hûn hemî nas dikin û berhemê wî zêde dixwînin û jê hez dikin. Şexsiyetek din jî Ehmed Kaya, Rastî Ehmed Kaya jî nirxek me ye û stranê wî zêde ji xwe tên guhdarkirin û gelek kes jî hezke ciwanê me divê bila ev deftera jî li ba wan û li ba hezkiriyê wan hebe ji bo vê rojê. û em werin şexsiyetek din Selîm Temo, helbestvan, nivîskar û akademisyen. Rastî ez gelek jê hez jî dikim, silavê xwe jê re dişinim, mamoste Selîm Temo. Ev jî wêneyê wî ser vê defterê heye va jî karhaniye. û ya talî deftera dawiyê jî dîsa şexsiyeteke gelek girîng e û ku bi rastî gelek kar û xebatê wî ji bo zimanê Kurdî ji bo milletê Kurd heye. Nizam ez behsa kîjanî bikim. Ji xwe ez videoyekî taybet serî amade dikim. Lê hema çend tişta derheqa wî da bibêjim. Mîr Celalet Bedirxan ev
alfabe latiniye ku îro bi kartînin ji aliyê wî ve hatiye amêde kirin û kovara hawarê derxistiye 1932 da ya ronahî derxistiye û di partiya Xwebûnê de jî di hin damezranan da wî de him di kar û xebatên wî de û di serhildana agrê de jî gelek keda wî bi rastî pir zêde ye em wî jî bi bîr tînin. Niha me lê nûskên xwe defterê xwe jî danasîna wan kir û dibe ev roja bê pirtûka jî nabe ez ê çend pirtûka jî nîşanî we bidim danasîna wan bikim ji bo ku hûn bikaribin ji hezkiriyên xwe re wek diyarî bikin. Lê beriya wî ez xwazim tiştekî din jî nîşanî we bidim ku ev jî ji bo tîma Amed Sporê tiştekî wisa ji bo em bêjin heye me ev jî ji xwe re stand ku min jê hez kir bi rastî dibe hûn jî tîmê ku jê hez dikin yan jî hezkiriyên we jî hez dikin ji bo wan dikarin wek tiştên wisa jî diyarî bikin bi rastî wê ew kêfxweş bibin ji tiştê wisa. Hem derbasî pirtûkan bibin ez xwazim behsa sê pirtûkan bikim. Ev pirtûka ewelîn pirtûkek helbestan e stêrka Evînê nivîskar Kevok Mizgîn Kevok Mizgîn ji weşanê Nûbaharê çapa 2001 ev pirtûka. Niha ji xwe di nav de hema xuya ye ku Evînê stêrka Evînê li vir gelek helbestên Kevok Mizgîn hene ku ser Evînê ji xwe ser evîndariyê û hember evîndarên xwe Evînê nivîsandine û helbestên xweşik in ne helbestên dirêjin helbestê Kurd in navra çend hebê dirêjan lê dixwazim ez ji helbestekî çend ewkan xalan we ji we re bixwînim çend bendan ji helbesta Dema tu çû rûpela pêncê û yeka dayê Dema tu çû gava tu çûyî xweza bi xemla kesk û bi xunav bû ji her hêlê bêhna nêrgiz û pirpizêkan difuriya bilbil bi gulan re diaxivîn li gerdana xwezayê gul û kulîlk dikeniyan robar û devî di şabûna evîniyê dabûn. Li vir jî em dibînin yanê behsa wê evînê evîna xwe evîndariya xwe dike yani çi qas mezin dike wî wesa tiştekî bê hempa dike li hember xweza û em bêjin tiştên xwezayê da rastî gelekî xweş ji bo hezkiriyên xwe hûn jî dikarin vanê wek diyarî bikin. Pirtûka me ya duyemîn jî pirtûka Eyşana Berabî bi hişta Xezalan romanê ji weşanên lîsê 2020 da çapûye. Ev roman jî behsa evîna Unusê Ereb û Xezalê dike lê taybetmendiyek em bêjin balkêşek vê pirtûkê jî ew e ku ev li vir Eyşana Berabî xwestiye Evînê ji hest yani Evînê wek hestek dünyaya rastî ne nabîne û naxwaze wisa bike Evînê dixwaze di bihuştekî da wek em bêjin di xewnan da di xeyala da bijî û ev romana jî di navbera Xezal û Unusê Ereb da di bihuştê da derbas dibe. Ev jî ji bo em bêjin li ser Evînê bi evîndarên xwe re hûn dikarin vê romanê jî ew bikin. Pirtûka me ya duyemîn jî min danasîna vanê kir û lê dixwazim dîsa bi nav behsa vanê bikim. Romeo û Juliet ya William Shakespeare ji xwe herkes hemî dinasin ji weşanê navêstayê çapûye ji aliyê Kawan Nemir ve werger Kurdî bûye. Ji xwe Romeo dema ku me Memuzîn em dibêjin ji xwe Memuzîn min serî de ji got temsîla Evînê evîndariyê ye ji bo me Romeo Juliet jî wisa ye ew jî temsîla evîn û evîndariyê ye ev her sê pirtûkana ev defter lênûsk ev ewka tîman û ev kûpa hûn dikarin di çardê Sibatê da ji bo hezkiriyên xwe wek diyarî bikin. Ji bo temaşekirina we gelek spas dem baş.